salekî ser pêvajoya aştiye derbas bû. Di nava vê salê de gavê ku hatine avêtin, bendawariyên gel, yanî hûn çawa dibînin vê salê? İnha gavên ku hatine avêtin di nava civakê de destpêkê de hêviyek ava kiribûn lê hikûmetê û desthilatdariyê bi rastî jî bersivek di cih de neda xwe pir giran kir bi taybetî jî di van êrişên li ser rojava yên dawiyê da jî di gel de şikînek li hemberî pêvajoyê bêhtir şik û guman ava kirin lê carê pêvajoyekê dest pê kiriye hevdanek heye digel hemû tiştî jî yani em bêjin ku daxwazek heye, daxwaza aştiyê heye, daxwaza hevkirinê heye, hevdana vekirina rêyekê heye. Mixabin em nikarin bêjin ku ew rê vebûye lê ji bo ku ew rê vebe di wê rê de em bêjin ku aştî yani ji bo aştiyek pêk pê lazim e ku herkes destê xwe bixe vî kevirî lazim e ku herkes xwe bi rêxistin bike û bi rêxistinî tê bikoşî yan na ji xwe bê rêxistin bê têkoşîn aştî jî pêk nayê di vê baweriyê de me ez lê ez bêjim berî rojava êrişên li ser rojava Şeyx Mesûd û Eşrefiyê berî wê we jî erê zêdetir bawerî hebû, zêdetir piştgirî hebû û bi wê re gelekî yani şîkînek çêbû divê em vê rastiyê jî bibînin û lazim e ku devlet û desthilatdarî jî êdî bizane ku eger bi rastî jî dixwazin li hev bikin bi rastî jî aştiyê dixwazin gerekê daxwazên civaka Kurd, gelê Kurd li ber çavan bigirin û tişta ku dikevî ser milêwan di warê siyasî û hukukî de bana êdî bi derengiyê nexînin pêk bînin ez vanê bibêjim. Salek ser pêvajoya aştiye de derbas bû hûn dikarin serê çi bêjin? Salek derbas bû gavê herî girîng hate avêtin. Îro bank li ser devletê hate kirin berê banka yekem muhatabê wî rêxistina wî bixwe bû lê banka îro jî êdin ji bo devletê hate gotin û hêviya wî êdin ji devletê gav avêtin heye naverika wînê herî girîng ev bû yani em karin kurtasî vî bibêjin. Aliyê devletê ve belê kêm xuya dike ew gav lê gavên ku rêxistin avêtiye çekberdan û ji hududê Tirkiyeyê derketin ew herî gavê girîng e lê belê ê devletê jî em dikarin bêjin komîsyonek hate avakirin gelek kêm bîne aliyê hêviyê ve aliyê baweriyê ve kêm tê de dîtin lê belê piştî vî bankê em hêvî dikin ku ew gavên kêm hatine avêtin bête tamam kirin bête domandin. Yani em tiştê difikirin em dixwazin huzurê dixwazin. Em barişê dixwazin elbette. Ben Türkçe konuşabiliyor muyum? Eğer bir kurmancı bipeyim. Em li ser xalqê kurmanc em dixwazin va zulm û zalimtiya rabibe. Em jî bibin insan têk hevin sinifa insana em jî li her derê bên dîtinê, bên gotinê û em viya dixwazin ji berê da jî amaca me ew bi kesî re hesab kîmenî bêlme, paylaşmak, kesme, biçme tuneyê. Em sadece divê birahewîna me hebe em jî henin, em jî xalqikin, em jî hebûnikin, em millet dikin, em hene, em ji çiqa em berî Mezopotamya'da belki en asli xalqê wî emin. Em ê kevnin û em nayên gotinê û ê hatine serserê me divê hûn tune em hene. Em a xalqê me genel olarak em ji viya rehesizin û wexta viya bûşûn de em pir dilxweşin û em pir jî xweşiya wî dixwazin. Spas dikim di nava vê salekê de gavê ku hatin avêtin dilê we xweş kirin gelo? Yani dilê me devamî wexta xwînê rijandinê dilê me pir xweş e. Gencê me ne wexta qetil nevê dilê me pir xweş e. Wexta ki hewûna me bê gotinê dilê me pir xweş e. Ji va tiştana dilê me xweş tawî kî dilê me xweş viya nava salkî de xwe hatî rijandinê gencê me qet newin keskî nemibirî dilê me pir jê re xweş e. Ma çawa nexweş?
Spas. Valla ma tişte fehm nekir. Em sürekli em bin destin. Kes soruna me gudarî nake. Yani em sürekli em nizanin em kuda dişin yani. Em ava biştin. Gavek hat ne? Gav tunekî navetine. Sürekli peşte dişin. Vay yani ji bo serokatî ji bo Demirtaş ka tişte avete hapsi yani o hapsan da yani kes berdaye. Kes berda ne dana? Çi berdane diz berdane ondan sonra o yani uyuşturucu kullanmış ki vana berdane. Siyasi kes berda ne dana? Ya o. Spas kim? Yani hevya gelci zede bu, hevya ma teva zede bu. Yani gori ve hevya bejin kam nahat navet. Nam rasti ve tiştet karın bejin. Lejbili ve jbo iroin am bejin. Mejara gol rojava qawmi vaştır bejin paşet işte go rudani. Av hevi hine gidişkan. Le iro mezetkin am levya daxyaniye kina. Daxyaniye kan bejin jimle biraz Allah canan. داخویانی هاتنا ام جبر ماشي بجي كي جدار بنا جبوي كي راستي ماونا ناشو باندين ها يعني شخوا او داخویانی جي امنها نافروكا يجي مزيكن وبشتي داخویانی جي ام مزين بكا غاوين زاغوني ان افيت ناين افيت يعني جراني راست راست بوير علاقه دار يعني دما ام بيجن لسر زاغونا راست كرن چه بو افتچه كبه فرميتي دا yani reseniye ki şey. Be bu hek yani gava avliya gore avetin gerek av be. Am li benda wena av gavda ma hat avetin am zanım bin go av çare seri am bejin pevaju çare seri dom dike u driya xwedaya. Li wakidin am bejin çi gotin were gotin ji huna vale ji boma. Am hal benda wena şkoyiro tedit am ve ma şey boma fe heviye li dar dixin. Yani jber go ma fe heviye were pekanin. وما في هفيجي تاني نجبو برز عبد الله وجلال ام بيجن تهدا خاص كرنش خسرك ام بيجن ويا على قدر كل جبلي وي لتركيا قالك قرتي جفي مافيا ام بيجن ببحر معنا اب مافي مافيا كي مروفيه يعني جبر قوم بيجن كسكي تشقا جزايكي جرانجي ستاند بي معبد ستاند بي تي في واتي جو ام بيجن هبيه كي هبي روجكي كاربي درك وجدار روجكي كاربي ام بيجن ازاد ياخذ دس بخي Abi mafşiş mafekim rovahiyeti. Yani jboye ki yani am twazın demel dest av maf pekweri u daxwaza ma ve amiro jbo ve daxwaze eme ve meşel darx. Gerek devletin kitişler zu çebikrana ama bavereme he ev serkebe ve pevajo yani gelemezi jivi baveriye da ama hamu destpeki bir de bir pevajo ev serkebe. Spas. Spas baş. Çi fikriş bo salekê? Yani ve kevalci bu sarek serdarwas bu em hevitkin pevacuya açtı civak demokratik bir gece encami. Tabi pevacuya kazore, şa pevacuya kazore ve kimzanın rehsini hatanha gavek avetin yekali avetin ve pevacuzi yekali naçacı bu kübü be darizi desilat o em bizim bu tevaiz devlet gere gavinu bavejin büyük revşe ancak em bizim encamaka baş o erini. دخوازه بارش چه بهم دخوازه دنیا خوشی بهم دخوازه گشوا خوشکو برابن او باشقه و دین ایمان هب قرآن هب او باشقه Des devlet edayı devlet gerek ya gav bave gav nav. Çima gav navêje? Nizam daha uzanın çima daveye nav. Ya rast ser rasti nas sakin yani. Hûn dixwazin gavê çawa were avêtin? Daha demokratik, daha adaletçi ondan sonra dibin demokratik cumhuriyet, bir demokratik cumhuriyeti hava bugün bir insan tef serbest bin çıkın yani. ام اینا نک یعنی کسی نکل از وی لاویم لوی زندان دایا ادیش اینا نکم کو زند حبسیه ما بردن ای کو ایچکی او اسرار دفروشن میراد کجن جناد کجن وان براد دن سیاسیه برانادن سیاسیار گورنتی او گورنتیلی بانی دن کش ملت در یا خود گرا ایما گورنتیلی تنیا ام دیسید بناشیتی حتی دملا خوین جانه مذهب ام آشیتیت خوازن ام شر ناخوازن ام ناخوازن کیانی خوین برجه ام آشیتیت خوازن چیزی بفهم آشیتیت خوازن دی برا بارشمش بن ام دی برا باشی به ام دی برا زاروکی مفهم نکفن ام هر تشکی باش دخوازن Dixwazin aştî. ولم دخوازن Salek serda derbas bû. Di nava vê salê de çi bû, çi nebû? Salkê de tişkî jî nabin me dixapînin viyarî ta sekirandin ha babam ha anam
جباب كارا دا سعيد نورسي دا جنزاج كذا مخاباندرج ما بقر ام دخوازن به پراتیکی ور میدانه تشکی که ام به چاو ببینن یعنی برا سوزا دا نمینه تو گاوین چاوت خوازی ام دخوازن که سروک در که یا جانلی یا اینه که یا امی ببینن یعنی تشتی که دوین تف قلم و قاقدا دا چوته ایدن پر باوری یا مرد دیوان تشتا نمایه مرد به چاوی بدیانا دا باش بود به درستی و پرخوشه پیواژو اره که نب درستی و قنه باشه نجمره نجواره نج کسره امج دخوازی اما ام دخوازن بارش و آشیتی تفچه به ام به هفدو امین ببن کسب کسی به امینان نه ام بان بن نه او بن نگه کی او ناویجن او دو برا ام باویجن کرد باویجن کرد حتی که در داویجن کرد دایما داویجن اما نگه کی جوانی باویجن آنام بیجن ترک جی مظلومی وان جیانه بارش دخوازن اوجی نخوازن که حربه کی چه به ناو مداد ناو واندا yani baba به هزار سال ناو دو بونه yani تشکی اوا کچه به قالجی به ام بفدرا رابن رونن یا ایرو کرنه لوی دورما نخوش ایرو او چاوه کی farklı ممزد کن ام چاوه کی farklı ممزد کن ama او gerekli viyaj ortaya rabe samimi benim befdra ya faşist yani faşistlik hatta kedir yani devam ki ama hatta kedir bir şey yani ne yapışı çıkıyor ya insan kadar metefek daya ya herkes zamanı farklı ya zamanı da Türkiye em Kürdiye az batış diye az Kürdi zanım Türkiye zanım tecib Kürdiyim be maçmat nagaziyim bi he İro gedemin apivan Kürdün Xalevan Türk'ün devre emi çağca dubqatın ne kanaca dubqatın evi kavat veje yani gerçekten İro nava hevdu tane tamam Türk ses çava evji Müslümanın evji insan ama bu me herkes insan bebra em insan değil xwazin em biratil xwazin em aştit xwazin em her tişt xwazin bu insana jive dünya bu insan atiye bu şikandine o xırakirine tine bu çekirine سپاس gelek bir Mani Arabi atacağım. Serçava. Hoşçakalın.